Car bo car zerar û ziyan pitir û berfirehtir dibin ji egera bordûmanên firokeyên Tirkiye. Ev ê carê jî ji bilî raz û baxa xaniyên hewlatiyan jî bûyne qurbanê roketên firokeyên Tirkiye. Li gundê Xişxaşa li devera Berwarîbara xaniyên du hewlatiyan ziyanên mezin vê re geheştîne û du hewlatî di wan xaniyan ve bi sivikî birîndar bûyne. Wek ew dibêjin, Êdî em di malên xwe jî ve ne di aram în û di metirsiyê de ne. Ma çi heqê wan ser me ye? Ma me çi kiriye? Ma pkk hon ne bin mala me de? Sê kurêd min pêşmergih in. Walla babê wan şeva dî saet nehê şevê yê hatiye ve. Yê hatiye ve hatî ketî ve vê qehrê. Çi di mala me nehêle. Bi dergih ve, bi cam ve, hemî îna ne xarê. Bes me got elhemdillah hema riha sax e, hîn piçekê birîndar bûn dawa çi nîne. Ev comêv min ketîn ez do jor ve bûm. Hindek comêv destê min ketîn û hindekê pêd min ketîn. Ma qirit pekî li vêrê nînin. Pekî hebin jî li çiyayê heyn. Taban ma ve heve ne ne cihek û mesela cihekê wesayê xeter bît. Tirk bêjît ev e cihê toran û ma qere toran. Çi ma cihê toranî ne ev der e. Hema nizanim eva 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 tirka kîrî îhtîmala Sedam Husênî jî bi zor kîrî bît. Yek ji wan hewlatiyan jî dibêje, Mixabin piraniya xelkê evî gundî pêşmerge li sengera beravaniyê ji xaka xwe dikin û li vêre jî bi sanahî xaniyên wan bibine armanca firokeyên Tirkiye. Û xelkê vî gundî hemî dizanin jî yê li sîng yê li sîngê cepheyê yanî dîfa'ê ji vî miletî dikin. Bi cem vêrê daxwaz ji hikûmetê dikin ku hikûmetê çiyan hene zextê li Tirkî bikin evî şerî elel eqel yanî ji nav gunda derbêxin. Çunke eger eveya berdewam bît renge ev gunde jî wekî gundê dî bêhne çûlkirin. Deh mîtro ji xonê min ê betir da û xonê min e cam û hem sîşa erê min ber vê ber pencerê bûn hemî camê to cam ser dost nexwarê ev e corê yekê ku cora duyê ber ew dî bû fehlen de gund hê berdanê. Cara ku dî hema deh ew dê dehek mîtrakê ew dî ket hema dê nîva xonê de. Gundê Xişxaşa dikevîte devera Berwarîbara li sindûrê Nahya Kanî Masê û nêzîkî 30 xêzan di nava gundî de akincî ne. Wekû gundişîn dibêjin, eger careke dî bordûman li vî gundî bihête kirin, gund dihête çûlkirin. Ev cihê pismin diyar, ew cihê bû yên firokên cengî yên Tirkiye bordûman kirîn, ku tenê nêzîkî 15 mîtra ji gundê Xişxaşayê dîr bû û zerarek û ziyaneke mezin jî gihandiye xaniyên hewlatiyan. Nihat Wîremarî NRT, gundê Xişxaşa li sindûrê nahya Kanîmasê.